Jibo evlehi u aramiye hezin asayiş, hezin Suriye Demokratik Kasedi u yekinin parasına jin yepeji her tim likiraka tikoşinal dijişaneyin Daeşi o erişin devleta Türkiye kırker, çavek wan li ser kampa holiye. Beriyan haji du caran operasyon hatı burada arxistin. 28 Adara 2021 yekemin operasyona mirovi u evlehiye li kampa holi hatı destpêkirin. Operasyona ku 5 rojan devam kiri 2 Nisanê bi dawî bû. Bêtirî 5000 şervan tevlî operasyonê bûn. Di pêvajoya yekemîn de 125 çeteyên şaneyên Daişî hatin girtin. Ji wan 20 çete berpirsê bûyerên kuştinê bûn. Her wiha di operasyona lêgerînê de gelek pêdiviyên leşkerî û madeyên teqemeniyê hatin dîtin. Tevî operasyon û xebatên lêgerînê yên di nava kampê de dewleta Tirkiye dagir ker êrişî herêmê kir. Ev yek bû sedema ku şervan careke din ji bo aramiya giştî a herêmê dest bêgirtina tedbîran bikin. Piştî vê bi salekê destpêka 2022 heta 25 tabaxa heman salî şaneyên Daeş û malbatên wan 43 êriş kirin. Di nava wan de 44 nişteciyên kampê bi kêr û çekan hatin kuştin. Ji wan 14 jin û 2 jî zarok bûn. Her wiha çeteyên Daişê 13 caran hewldan nişteciyên kampê biravînin. Piştî vê yekê operasyona duyemîn ya 24 rojan dewam kirî 25 tabaxa 2022 destpê kir. Di encama lêgerîna li nava kampê de gelek nokta û cihên çeteyên Daişên ku fikrê tundrav ên nava zarokan bilav dikirin jî hatin tünekirin. Her wiha li dişê koma hesîbê û eşbarên el-Xilafe operasyonek li darxist gelek berpirsên wê hatin girtin. Di wê pêvajoyê de YPJ 2 jinên ciwaniyên êzdî ji destê jinên Daişî xelas kirin. YPJ 4 jinên ku bi zincîran hatibûn girêdan û işkence li wan hatibûn kirin jî xelas kirin. Her wiha di pêvajoya duyemîn de 226 kes hatin girtin. Di nav de 36 jin hebûn ku tevlî bûyerên kuştin û tirsandinê bûbûn. 25 tunel û xendek hatin dîtin û gelek çekên navîn û sivek hatin desteserkirin.